Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 14 Îlonê 2025 Yekşem. Li Brukselê saet 13, li Amedê 14. Gudarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin, dem dem azadiya Rêber Apo ye. Fermandara YJA Starê û HPG Emîne Erciyes 20 Nîsana 2020 an li herêma Garê di êrişa dewleta Tirk de şehîd bû. Ji kadroyên pêşengên Tevgera Azadiya Kurdistanê Xalîde Engîzek li ser jiyan û tekoşeriya Emîne Erciyes ji ANF'ê re axivî. Xalîde Engîzek di şexsê Emîne Erciyes de hemû şehîd bi bîr anîn û wiha behsa sekna Emîne Erciyes ya di bîrdoziya rizgariya jinê de kir. Di bin sîha PKK'ê de, di bin ala PKK'ê de bi hezaran, bi deh hezaran şehîdê me çêbûn. Rêheval Emîne jî yek ji wan hevala bû. Yanê di rihê felsefa Apocîtiyê de esande sosyalîzm, komînalîzm, Enternasyonalîzm ji ber ku di kevne rihê wê de, di cewherê wê de ji ber ku heye. Heval Emîne jineke têgihîştî bû, jineke xwendevan bû, jineke lêgerîna wê ya azadiyê mezin bû. Heval Emîne hanî hat nav Tevgera Azadiya Kurdistanê. Di nav partiyê de heval Emîne xwe pir zû pêş xist. Yanî mijara azadiya jin de ji ber ku lêgerînê wê zêde bûn, pratîkbûn pêk anî, yanî zû pratîk bû. Di pratîkê de ciyê xwe girt, hem jî zû asta pêşengtiyê de yanî rol wek rola xwe lîst û derket pêş. Hem hevaleke pir mutewazî bû, yanî dilnizm bû, jî yanî doğal bû, xwezayî bû, pir xwezayî bû. Yani destê xwe dida rihê me re, destê xwe dida hestên me re, yani wisa destdana wê ya rih ya hestan pir kûr bû yani. Hemî nîqaşên wê, sohbetên wê mesela tê de felsefe hebû, tê de huner hebû. Mesela li Emîne aliyê wê çand û huner jî xurt bû. Mesela demekî dirêj jî li navenda Paşkê jî xebat da meşandin. Ez dikarim aliyê heval Emîne ya yani hewldana wê ya ji bo avakirina terzê yûnetîcîtiya jin yani terzê qomutanlixa jin, terzê rêvebiriya jin derxistina holê hewldaneke heval Emîne ya taybet hebû. Hewldana derxistina terzê terzê jin taybet bi wê Hewldana hevala Emîne pir pir li pêş bû. Ez dikarim bibêjim hene hevala Emîne hevalek pir bi coş bû, pir bi heyecan bû. Her tim hêvî ava dikir. Em xwe şanslî dibînin ku me heval Emîne nas kir, me pê re hevaltî kir, me bin rêvebiriya wê de kar kir. Heval Emîne em di tekoşîna xwe de em ê wê her tim bidin jiyankirin. Xwestekên wê, armancên wê, yanî xeyalên wê ê ku ew di oxira wê de şehîd ket, ê ku di nîvî de man, wan xeyala em ê teqez bibin serkeftinê. Em ê heval Emîne her tim di têkoşîna xwe de bidin jiyankirin. Ew ê her tim ji bo me weke ronahiyekê, weke mûmekê wê pîşa me her tim ronî bike. Özdemir, Bicîanîna mafê hêviyê ji bo aştiya civakî pêwîstî ye. Parêzer Mehdî Özdemir mafê hêviyê nirxand û got, Mafê hêviyê mafekî jiyanê ye û bi hiqûqa gerdûnî hatiye misogerkirin. Nabe ku bibe mijara bazarê. Bi taybetî ji bo Birêz Abdullah Öcalan hem hiqûqî ye hem ji aliyê siyasî û pêkanîna aştiya aştiyê de çareserî pêkanîna aştiyê de pêwîstî ye. Özdemir got ku Tirkiye deh sal in biryara DMM'ê paşguh dike û wiha dewam kir. Li gorî xala 46an a Peymana Mafê Mirovan a Ewropayê Tirkiye mecbûr e her biryara wê pêk bîne. Xala nodî ya Destûra Bingehîn a Tirkiyê jî vê yekê dibêje. Yanî dewletê hemû şertên hiqûqî yên Ewropa qebûl kirine û divê li gorî van jî tevbigere. Komîteya Wezîran a Konseya Ewropayê jî salek mohlet dabû Tirkiyê û di van rojan de ev mohlet bi dawî dibe. Tirkiye hê jî gavek neavêtiye û ev jî ji Tirkiyê re rîsk e û dibe ku Komîteya Wezîran pêvajoya pêkanînê bide destpêkirin. Ew jî wê pirsgirêkên cidî derbixe pêşiya Tirkiyê. Parêzer Ozdemîr herî dawî ev tişt gotin, Mafê hêviyê ne tenê ji bo Rêber Apo ye, ji bo tevahiya 4000 girtiyên li Tirkiyê ku bi cezayên girankirî hatine cezakirin e. Tirkiye mecbûr e ku hem di aliyê hiqûqî de hem di aliyê tevkariya aştiya civakî de di qanûnên xwe de guhertinan bike û mafê hêviyê bike pratîkê. Nûnerê Rêveberiya Xweser bi Serokê Partiya Demokratîk a Lubnanê re civiya. Nûnerên Rojava bi Serokê Partiya Demokratîk a Lubnanê Telal Aslan re nîqaş kirin. Nûnerê Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê ya Lubnanê Ebdûselam Ehmed û şandeya pê re bi Serokê Partiya Demokratîk a Lubnanê Telal Aslan re civiyan. Her du aliyan pêşketinên siyasî û ewlehiyê yên herî dawî nîqaş kirin. Di hevdîtinê de Ebdûselam Ehmed silavên Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî ragihand şandeyê û teqez û teqezî li ser têkiliyên dîrokî yên xurt di navbera gelê Kurd û Durzî de kir û got, Qesede bi şêniyên Swêda û gelê Sûriyê re ye. Telal Aslan pesnê helwest û piştgiriya berdewama Rêveberiya Xweser ji bo Swêdiyayê da. Li Mexmûrê şehîd Jiyan di siyemîn salvegera şehadeta xwe de hat bîranîn. Li Wargeha Penaberan a Mexmûrê Şehîd Jiyan Zeynep Erdem hat bîranîn. Merasîm li Akademiya Şehîd Jiyan bi amadebûna gelek kesan pêk hat. Endama Akademiya Şehîd Jiyan Bêrîvan Botî axaftine kir û got, Bi salan e bi dehan şehîd di vê riyê de me dane û em li ser vê riyê dimeşin. Wek Akademiya Şehîd Jiyan, bîranîna şehîd bi vî rengî ji bo me ciyê şanaziyê ye. Şehîd Jiyan ji bo me rênîşandara rêya azadiyê ye. Wek tê zanîn ev meh ya şehîdan e. Em hemûyan bi bîr tînin û bejna xwe li ber wan ditewînin. Endama Meclisa Îştar Cîhan Mijînî jî di derbarê tekoşîna şehîd Jiyan de hestên xwe anî ziman û got, Mirov çiqas li ser şehîd biaxife jî kêm dimîne. Ji ber ku yê em anîne vê rojê şehîd in. Heval Jiyan kesayetek wisa bû ku xwe hem ji bo gelê Kurd hem ji bo rêxistinê û hem jî ji bo serkeftina jin amade kiribû. Ji ber wê jî ciyê Heval Jiyan heta niha nehatiye dagirtin. Di dawiya merasîmê de sînevîzyona ku li ser tekoşîna Şehîd Jiyan hatibû amadekirin hat nîşandan. Li ser riya Dêr Hafirê jinek ciwan hat revandin. Çekdarên hikûmeta Sûriyê endama hikûmeta Endamên hikûmeta veguhez a Sûriyê li ser riya Dêr Hafir Helebê jinek ciwan ku diçû serdana xizmên xwe yên li taxa Şêx Mexsûdê revandin. Malbata jina ciwan ku hate revandin bang li aliyên têkildar kirin ku çarenûsa keça wan eşkere bikin. Endamên hikûmeta veguhez bi vê kiryarê re bendên sêyemîn û heştemîn ên lihevkirina Helebê binpê dikin. Li gorî me Madeya heştemîn divê şêniyên her du taxan serbest tev bigerin. Ev bend ji bo kesên destê wan di xwînê de heye ne derbasdar e. Ev ne cara yekê ye ku li ser vê rêyê bûyerên wisa çêdibin. Divê di di vê dawiyê de revandin zêde bûne. Lêbelê aliyên têkildar heta niha daxuyaniyek fermî nedane. Îtalyayê bang li Konseya Ewropayê kir ku rewşa Ocalan nîqaş bike. Cîgirê Serokê Koma Parlamenê ya Kesk Çep ya Îtalyayê Marco Grimaldi ji ajansa La Presse re axifî û got, Em bang li Tirkiyê dikin ku biryara DMM'ê bi taybetî biryara mafê hêviyê ku ji sala 2014 an de daye demildest bike pratîkê. Grimaldi bi bîr xist ku di sala 2024 an de salek dem ji bo bicihanîna biryara DMM'ê hatiye dayîn û got, Lê hikûmetê ragihand ku ew ê mafê hêviyê nede kesên ku cezayê muhabeta girankirî li wan hatiye birîn. Tirkiye wekî endameke Konseya Ewropa û welatekî namzet ji bo endametiya Yekitiya Ewropayê ye û mecbûr e van biryaran bi cih bîne. Divê Konseya Ewropa tedbîrên lezgîn bigire da ku Tirkiye erkên xwe bi cih bîne. Tenê bi vî rengî aştî û pêvajoya demokratîkbûnê dikare were garantîkirin. Grimaldi got, Di tevayî hefteyê de Komîteya Îtalyayê ya ji bo Azadiya Rêber Apo, Komîteyên Dostaniyê yên Rate Kurdistan û Ofîsa Agahdariya Kurdistanê hem name hem kart postal ji endamên Komîteya Wezîran a Konseya Ewropayê re şandin û bal kişandin ser doza Ocalan. Ji bilî name û kartpostalan ji parlamenter û senatorên li Meclîsa Parlamenteran a Konseya Ewropayê de cîh digire re şandin. Ev hewldan teva ji bo pêvajoya aştiyê ya li Tirkiyê û herêmê ser bikeve û mîmarê vê pêvajoyê Birêz Abdullah Ocalan zûtirîn demê de azad bibe. Em baş dizanin ku tenê Ocalan dikare vê pêvajoyê ser bixe. Rubio, Êrişa li Qeterê bandorê li têkiliyên bi Îsraîlê re nake. Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê Marco Rubio derbarê êrişa li ser Qeterê de ji rojnameyan re axivî. Rubio got êrişa li ser Qeterê bandorê li piştgiriya Amerîka ji Îsraîlê re naguherîne û eşkere kir ku dê Yekşemê serdana Îsraîlê bike. Rubio di civîna çapemeniyê de axiftina xwe wiha domand, Em ji êrişên em ji êrişan nerazî ne lê êrişa Lê êriş têkildarî têkiliyên me bi Îsraîlê re naguherîne. Divê em behsa êrişê û bandora wê li ser hewldanên dîplomatîk bikin. Serokê Amerîkayê Donald Trump jî li New Yorkê bi serokwezîr û wezîrên karê derve yê Qeterê Şêx Mohamed bîn Ebdurrahman bîn Casim Al Sanî re civiyabû. Cîgirê Serokê Şandeya Qeterê Hemed El Muftah li ser hesabê xwe yê X'ê got, Lihevkirin pir baş bû. Li gorî çavkaniyan Trump û Al Sanî heta du saetan li hev civiyane û gelek mijar nîqaş kirine. Çavkaniyan civîn Çavkaniyan jî civîn weke civîneke erênî bi nav kirin. Metirsiya DAIŞ'ê hîna heye. Nivîskar û rojnamevan Lamar Erkendî ku pispora karûbarên têkoşîna li dijî DAIŞ'ê ye, derbarê tevgera çete DAIŞ'ê de nirxandin kirin. DAIŞ'ê niha di herêmên wekî Perava Sûriyê de xwe bi cih kiriye. Êrişên hovane li dijî ciwanên revandî bûn kirin heta serî jê kirin. Dixwazin careke din xîlafeta xwe li herêmên wekî Dêra Zorê ava bikin. Divê civaka navdewletî bi qesedê û rêvebiriya xweser re di nava hevkariyê de be. Herî kêm piştgiriya malî û leşkerî bidin qesedê da ku ewlekariya kamp û girtîgehan misoger bibe. Lamar Erkendî wiha didomîne, Dosya jin û zarokên DAIŞ'ê yên di kampan holê de metirsiyeke mezin li ser ewlekariya herêmê û navdewletî çêdike. Beşek mezin ji wan zarokan dema DAIŞ li ser erdê serwer bû hatin dinê. Ev bûne nifşekî bi bîrdoziya DAIŞ'ê mezin dibin. Têkildarî mijarê Lamar Erkendî bi bîr xist ku DAIŞ'ê fetwa niha cîhad e dabû di encamê de bi hezaran zarokên neslê wan nayê zanîn hatin dinê. Ew jin piştî çete pê re zewicî dihate kuştin. Dibirin navendên din û li wir careke din dihatin zewicandin. Ev bû sedema nifşekî nû ji zarokên DAIŞ'ê li hundirê kampa Holê çêbûn. Fetwayê wan zewaca zarokan di temenê 12 salî de teşwîq dike. Lamar Erkendî wiha dibêje, Li kêleka şerê DAIŞ'ê li ser erdê divê dawî li fikrê wê yê tundrew were. Bi taybet kesên sêwî û yên xizan di aliyê madî û aborî de diçewisînin û tînin nava xwe. Ev bi riya avakirina navenda pêşxistina zanistî, amadekirina bernameyeke perwerdeya zanist û çandî ji cîwanên Ereb û Ewropî re. Divê di wir de armancên rast ên DAIŞ'ê werin eşkerekirin. Karkerên ku ji aliyê qeyûm ve hatine avêtin, em di berxwedanê de ne û em biryar in. Li Wanê 223 karkerên ku ji aliyê qeyûm ve hatin avêtin, Di roja 44 emîn a berxwedana xwe de li kolana Sanatê civînek çapemeniyê li dar xistin û meşiyan. Beriya meşê karkeran li ber parkê stand danîn, belavok belav kirin û daxuyaniyek dan. Rêxistinên civaka sivîl ên li bajêr beşdarî daxuyaniya çapemeniyê bûn. Di daxuyaniyê de wihat gotin. Karkerên ku bi salan e mehkûmî xizanî, mûçeyên kêm û îstîsmarê bûne, niha bi îxracên neqanûnî re tên cezakirin. Em dipirsin, mafê perwerdeyê yê zarokên me li ser maseya kê hat danûstandin? Kîjan wijdan, qanûn û exlaq dikare vê biryarê bide? Doh qeyûm bûrsên ji bo zarokan zarokên vî gelî jî betal kirin. Ma hûn ewqas nizm bûne ku hûn heta bursên van zarokan jî asteng dikin. Em li vir in, em ê li ber xwe bidin û em biryar in. Ne lazim e hûn jî ne zilm û ne jî gef nikarin me bitirsînin. Ji ber ku li piştî me ne tenê rûmeta me di heman demê de Çavên bi sedan zarokan jî hene ku bi hêviyê li pêşerojê dinêrin. Piştî daxuyaniya çepemeniyê karkeran pênc deqeyan çalakiya rûniştinê li dar xistin. Li gorî Trump gumanbarê kujer Clark Crick di bin çavan de ye. Charlie Crickê 31 salî ku piştî ku piştgirê Trump bû, roja Çarşemê di dema civîneke li derveyî li zanîngeheke Utahê de di encama êrişeke çekdarî de jiyana xwe ji dest da. Donald Trump derbarê mijarê de doh daxuyanî da. Trump di daxuyaniya xwe de wiha got, Dibe ku ez xelet bim lê tiştê ku min bihîstiye ev e. Crick Crick bi eşkere alîgirê peydakirina çekan a Teksasê bû. Piştî mirina Crick gotinên wî yên ku di pêncê Nîsana 2023 de gotibûn derketin pêş. Crick hevalbendê çekdarkirina civakê bû û di axaftineke xwe de wiha gotibû, Civakeke xwe çekdar bike xwedî berdelekê ye jî û civakeke çekdar ku kes tê de nemire jî ne gengaz e. Ev yek tewş e lê ez difikirim ku ev yek ber derbikeve. Mixabin mirina çend kesan her sal normal e. Ev perçeyek azadiyê ye. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn. Dem baş.